قونسلê Giştî Kuwêtê serdana kampa dareşekiranê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê kir. Ev serdan piştî timamkirina qeîdeyên konan hat. Ku welatê Kuwêtê alîkar bû di avakirina wan de. Di serdana xwe de qonsol li daxwaz û giliyên Penaberên Rojavayê Kurdistanê guhdarî kir. في هذا المخيم هناك تم في تعاون في بناء Li vê kampê hevkarî hebû ji bo avakirina qeîdeyên konan ku pêdiviyên serekeyên penaberan bicî dike. Zêdetirî pêsîd qeîdeyan hatin çêkirin. û bi vê serdana xwe me xwest em nas bikin ka daxwazê penaberan çi ne. û di pêşerojê de em ê bi hevkariya Rêxistinên Mirovî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê zêdetir alîkariya penaberan bikin. Heyanha gelek welatan alîkariya Herêma Kurdistanê di krîza penaber û koçberan de kiriye. Ji ber ku herêm jî bi xwe di rewşeka aboriya xirab de derbas dibe. هاوکاریەکی باشی کردوون لە دروستکردنی بەشی سێمی کەمپەکەمان بەڵام ئەوەی کە کراوە یعنی بەسنیە لە بۆ پەنابەران داوامان ئەوەیە کە زیاتر هاوکاریمان بکرێت بۆ ئەوەی بتوانین ژیانی پەنابەران باشتر بکەیت. Yek û penaberan nikarîbû ji qonsûl re bêjin ji Rûdawê re gotin. Ji ber xema penaberan ya sereken ha birîna xwarinê li ser wan û needalatiya li kampê ye weke ku ew dibêjin. Erzaqê me nadin me. Ev 6 meh, 7 mehê me, zarokê me hûrin. Şuxul tune ye. Em nemakarin. Tiştek nayê kirîn. Tiştek em feqîrin. Em jî wek hevalê xwe em erzaqê xwe dixwazin. Çi bêj merê divê bidin me. Em tişkî nabînin. Çi tê kampê em tişkî nabînin. Perej zarokar hatin ê medresê nedan. Dewleta Kuwêt du konferansên taybet ji bo alîkariya penaberên Sûriyê bi giştî li darxistiye. Lê piştî serdana Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji Siûdiyê re êdî welatên kendava Erebî bêhtir guh didine penaberên Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ku ew penaber demeke dirêj hat bûne paşguhxistin. Her mêhvanek yan berpirsek derbasî nav kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê dibe, penaber jî li ber deriyê konê xwe hewl didin dengê xwe bigihîn neh mêvana ku hîn jî pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. û gereke ev mêhvan û berpirs alîkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi awayekî baştir bikin da ku rewşa wan jî xweştir û baştir bibe. Rengîn Şerro, Rûdaw, Kampa Dareşekiran.